Ê Kurd di zikê dayika xwe de guhdar dike bê çi te'de li malbata wî çêdibe. Ê dagirker wextê ku dikeve malbata wî te'dê li wê dayika wî dike, erda wan ji wan distîne, xaniyê wan ji wan distîne, te'dê li wan dike, li wan dixe, wan dêşîne, birayekî wî dikuje, her tiştî guhdar dike di zikê dayika xwe de. Wextê ku dixuliqe jî û ji zikê dayika xwe derdikeve jî ew rihê întîqamê û tolhildanê di rihê wî de ciyan dike. Dixwaze di her gavî de erda xwe ji bin destê wî neyarî derxe. Yanî rihê sewretê û azadiyê em ciyan dikin di hundirê zikê dayikê xwe de. Wextê ku em dixuliqin jî ji xeyrî ji Xwedê re em serê xwe danaqin. Em tenê bi serkeftinê difikirin û em ê çawa bi ser kevin û çawa neyarê xwe ji erdê xwe derxin û em bihêlin ku erdê me azad bibe. Yan azadî yan şehadet. Ev jî li gor vê gotinê em gavê xwe davêjin. Daxwazê me ku welatê me ji bindestiyê derkeve û em azad ciyan bikin. Yan jî em şehadeta xwe bibînin çêtir ku em bindestiyê ciyan bikin. Di rihê her kurdî dî jî agirê azadiyê pê ketî. Ew agirê hanê jî Kawayê Hesenkar pê xistî. Ti carî jî ew agir nehatî tefandin. Yan em ê pê bigên roka azadiyê pê bixin yan jî em ê wî dijminê xwe pê bişewitînin. Û em ê di her gavî de azadîxwaz bimînin di hundirê nava xwe de û di dilê xwe de û em ti carî jî serî ji dijminê re danaxin. Û pê xweş bizanibin agirê azadiyê wê te bigîne serkeftinê, wê wî zalîmî bişewitîne, wê riya ê mezlûm jî bi ronî bike. Spas.